Bawermendê hêja, misilmanên dilsoz, temaşevan û guhdarê qedirşinas. Em îro di mehek pîroz de, di meha Remezanê mehek ku serê wî rehmet û nêveka wî bereket, dawiya wî xilasiya ji agir e, em evî mehê li alema cîhanê, li alema îslamê bi taybet li rojîgiran û li gelê xwe pîroz dike. Hêvîdar in ku ev meh, ev roj bibine sedema aşîtî, biratî, wekhevî û bibe sedema sekna şerê di navbeyna însanan de, di navbeyna dewletan de, di navbeyna netewan de. Mijara me îro Îslamiyet û Misilman. Ol û bawermend, bawermendê Îslamê. Ol, ez ê bi erebî bibêjim lê ez ê kurdî jî wergerayî bikim, dîn çi ye? Dibê me dîn o. Eddînu qanûnun îlahîyun semawîyun yu'eyyişun nase. Alimek mezin Ruhuddînî Îslamî evî dibêje, Jê dipirsin dibê dîn çi ye? Dibê dîn qanûnekî îlahî ye, semawî ye, siyasî ye, însanan jiyan dide însanan, însanan komê hev dike, însanan tîne li bal hev û wan însanan bi rêk û pêk dike di warê hiqûq û edalet û jiyana mirovahî de. Dîn ev e. Dînê Îslamê rastî çiqas dînê semawiye hene li ba Xweda navê wî Îslam e. Îslam mana aşîtî ye, mana biratî ye, mana wekhevî ye, mana muameleyê ye. Îslam ev e. Dînê Îslamê hiqûq e, dînê Îslamê edalet e, Dînê Îslamê jiyana însanî ye. Em îro li dînê Îslamê dinêrin, li Qur'ana pîroz dinêrin û em li jiyana bawermendê misilman dinêrin ka çiqa cudahî ketiye nabeyna misilman û nabeyna ola Îslamê de. Me got dîn edalet e, tu li misilmanan dinêrê bêedaletî dike. Me got dîn hiqûq e, tu li misilmanan dinêrê heq û hiqûqê wenda dikin, înkar dikin. Me got jiyan e, ol jiyan e, Tu lê dinêrê bi di bin navê olê de jiyana însanan tevizandine, desteserkirine. Îro ku mirov li vê dînê Hezretê Muhammed aleyhî selatu weselam dinêre, pratîka Hezretê Muhammed aleyhî selatu weselam dinêre, mesela sozleşma Medînê biçike dirêj e em nikarin veken li vir. Ama Di 47 heta 49 maddan ku Hezretê Muhammed aleyhî selatu weselam ku wî demê nifûsa Medînê 10,000 e, sadece ê misilman 1500 kes in ji ku Hezretê Muhammed bi vî 47 an 49 maddeyê de ku kariye ji bo selametiya însaniyetê, ji bo selametiya wan însanan û erdnêgariya Medînê, Ji bo ku xel neyê talanî û tajanî neyne ser Medînê ku kariye wan maddeyê mirovahiyê însanî çêkiriye di navbeyna Ensar û muşrik û Yehûdiyan de ku her kesekî baweriyekî wî cuda cuda hebî û her kesekî zimanekî wî cuda hebî, her kesekî Kulturekî, çandekî wînê cuda hebê, bi vî 47 an 49 maddeyê Hezretê Muhammed aleyhî selatu weselam karî ku wan baweriyê cuda cuda ku anî li cem hev, tiştekî enteresan e, tiştekî rind e, tiştekî pêwîst e, dîmekî ev dînê han. Dînekî saxlem e, dînekî durust e, dînekî hiqûq û dînekî edaletê ye. Lê mixabin piştî Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam em li civaka bawermend binêrin. Em li misilmanan binêrin. Misilman cur be cur însanê nava xwe de înkar dikin, îmha dikin, çanda wî înkar dikin, zimanê wî înkar dikin, jiyana wî înkar dikin, netewa wî înkar dikin. Halbukî di Qur'ana pîroz de tiştekî wiha tune. Felsefa Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam de tiştekî wiha tune. Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam eshabiyê wî, eshabiyê wî, eshabiyê wî Kurd hebîn, eshabiyê wî Ereb hebîn, eshabiyê wî Hebeşî hebîn, kûle bibîne eshabiyê wî. Bilalê Hebeş, Suheybê Romî, Cebanil Kurdî, Gavan e navê wî, Cebanil Kurdî, Selmanê Farisî, heta Hezretê Muhammed aleyhî selatu we selam dibê, Ez Selman û minnî we ene min Selman. Dibê Selman ji me ye em jî Selman in. Her wisa ji Cebanê Kurdî re jî evî dibêje. Ji Cebanê Kurdî re jî dibêje. Ji Suheybê Romî re jî vî dibêje. Ewî kariye van civaka aniye ba hev. Her yek bi zimanê xwe, her yek bi çanda xwe, her yek bi kultura xwe, her yek bi urf û adetê xwe, lê mixabin tu îro lê dinêrî musulman tam eksa wî dike. Em îro lê dinêrin. Xuda di Qur'ana pîroz de ferman dike, dibê we min ayatihi xelqus semawati wel erdî we îxtîlafu elsînetikum we enwanîkum. Xuda dibê ji ayetê, ji elametê mezinaya min ne çêkirina erd û esmanan bi vî rengê xweş û rind, delal, bi van daristanan, bi vî oksîjanê, bi vî avê, bi vî şînaya xweş û rind ku jiyan dide însanan, dibê ew elametê mezinaya min e. Û dibê elametê mezinaya min jî ew e çeşî çiqa cur be curê reng û zimanê cîhanê heye ew jî mezinaya min e, min çêkiriye, min daye. Ê îro tu lê dinêrê misilman wî ayetê Xweda înkar dike. Ayetê Xweda înkar dike. Halbikê înkara ayetekî Xweda haşe we kella înkara Xweda ye, înkara Sani û Xaliq e û ew jî Xweda ye. Ji ber vî yekê Gelek musulman niha ji xwe hebin, musulman niha ji van tiştê xirab hebin. Musulman gelek dema ku di nav wan de cur be cur însanê cuda hebîn, netewê cuda hebîn, kulturê cida hebîn, gele bi gorî wan însanan, bi gorî wan netewan, bi gorî wan malbatan gelek zagonê xwe çêkin. Bi gorî çanda wan zagonê xwe çêken. Bi gorî hurriyet û azadiya wan qanûnê xwe çêken. Lewra Xuda di Qur'ana pîroz de ferman dike sûretê Maîde di ayeta heştan de wiha dibêje, Estaizu billah bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne lillah şuhedâe bilqist. Wela yecrimennekum şene'anu qewmin ala ella te'dilu i'dilu huwe eqrebu litteqwa. Sedeqallahul azîm Xuda rast dibêje. Xuda dibêje ey însan, ey gelî bawermendê misilman, ey gelî bawermendan. Li vir bang li însanan nake, bang li bawermendan dike, li misilmanan dike. Kûnû qewwamîne lillahî, Hûn ji bo Xwedê sekin bidene nîşan, bibine şahidê edaletê. Bibine şahidê edaletê. Wela yecrimennekum şene'anu qewmin ala ella te'dilû, Bila we neyxe kategoriya zaliman de ku qewmekî, ku miletekî di halê xwe de ku tiştekî bixwaze hûn rabin qanûnan çêken, qanûnî dijber çêken ku hûn wan însanan, çanda wan, kultura wan, zimanê wan, erdnigariya wan hûn bi pê bikin nedene wan, nekevine kategoriya zaliman de. Ve îro em lê dinêrin ew kesê ku Quran destê wan nakeve, ew kesê ku tizbê wan neto nehe, ew kesê ku cubbe û şaşik û bi şalvar digerin, belkî di rojê de pênc wext diçine camiya limêj dikin, lê mixabin haja wan ji vê ayetê Qur'ana pîroz tune. Haja wan ji bo tişta ku Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam di Medînê de çêkiribî haja wan jê tune û navê xwe danîne misilman. Rastî ev tiştek zaf enteresan û ecêb e. Yanî gelek. Bawermend van tiştan bipirsin, bielimin. Îro ilim, îro ilim ketiye navbeyna du tiliyan de. Kesekî bila nebêje ez cahîl im, ez min nexwendiye. Birayê min, gelî bawermendan. Her kesekê dikare di telefona cêba xwe de, di mala xwe de, li kû bibe dikare fêrê îslamiyetê bibe, qanûnê îslamê çi ne, edalet çi ye, hiqûq çi ye, jiyana mirovayî çi ye, her kesekê dikare bielime, tu mahane jî nikare çêke. Tu mahne jî nikare çêke. Lê mixabin em lê dinirin îro ew tişta ku Qur'ana pîroz Hezretê Muhammed aleyhî selatu we selam teqwiye kirî ku qedexe kiriye gotiye neken, îro misilman wan tiştan hemî diken û hê jî dehwa cennetê jî dike. Hêj dehwa hûriyan jî dike. Ez ê biçim, ez ê biçim 20 rek'et terawîh bikem ku ez bikarim li wir çend heb hûrî dene min. Bila kesekî ser wî guhê ranezê. Ev xeyal e. Heta ku tu heq û hiqûqê însaniyetê, heq û hiqûqê ew tişta ku Xwedê gotiye weleqed kerremna benî Ademe Tu qedrê zarokê Adem negirî, tu ji bo zarokê Adem xebat nekey, tu ji bo zarokê Adem menfîet û menfîet nedeyê, bila tu umîd ji te re çênebe ku tu heme dîrek biçî cenetê. Tabî çûyîna cenetê destê Xwedê de ye. Xweda bixwaze efû dike, bixwaze dişeyne cenetê û bixwaze jî ceza dike dişeyne cehenemê. Ew ew destê Xweda de ye. Em tevlî wî nabin. Lê rê û rêbazê ku Xweda daye nîşanê me, rêçik daye nîşanê me, qanûn û zagon daye nîşanê me, eqil û fikr û dîtin û sehkirin daye nîşanê me, gelek em van tiştan bi ewekî mirovahî, însanî û bi ewekî Îslamî em bi kar bînin, ne ku bi bi ewekî xapûnek. Lewra di îslamiyetê de xede hebe xwe dixapîne. Kes nikare haşa haşa Xweda û pêxemberê Xweda însanê ehlê însaniyetê bixapîne. Kesekî bila bi vê xwe nexapîne. Me got zarokê Adem. Rastî zarokê Adem mezin in. Zarokê Adem bi qedr in, bi qîmet in. Heta kengê bi qîmet e? Heta ku qedr û qîmetê bizane. Çima hatiye vî cîhanê? Erk û wezîfeyê wî di vî cîhanê de çi ye ku bizanbe, bi gorî wî kar û xebat bike, însaniyetê têxe meriyeta xwe, wî demê zarokê Adem bi qedr in, bi qîmet in, mezin in. Lê eger sebebê hatina xwe yê vî cîhanê nezane, erk û wezîfeyê ku dikeve ser milî wî di warê însanî, îslamî, civakî de ku wan erk û wezîfan pêk neyne, Xwedê Teala dibêje wî çaxê em dişeyîne en derkê cehenemê li ku ye, em dişeyîne li wê. Ve zehfê însanê wisa di rûyê cîhanê de jî cezayê xwe hiltînin. Ji ber vê yekê gelê bawermendan em xwe em xwe ta ewk nekin neyxne neyxne di bin cezayê. Em bibine ehlê mikafatê em nebine ehlê cezayê ku em ceza bixwin. Em bibine ehlê mikafatê em ji însaniyetê re xizmet bikin. Em ji mirovahiyê re xizmet bikin. Em ji Ew tişta ku Xweda qedr û qîmet daye em jî qedr û qîmet bidinê. Lê mixabin tu lê dinêrî kêmasiyekî misilmanan jî di vir de heye. Xwedê Teala çiqa emr û nehyê ku di Qur'ana pîroz de şandiye ji bo cinsan eynî girtiye. Ferqa jin û mêrê nekiriye. Lê mixabin tu îro lê dinêrî civaka bawermend, civaka misilman ku xwe misilman dihesibînin, Jinkanê xistina navbeyna çar dîwaran de mafê hurriyet û azadiyê jê re nabîne. Cisnê duyem dibîne. Yekem xwe mezin dibîne, mêr mezin dibîne û di du cisnê di duwan paşê jin dibîne. Ji ber wê yekê ev îslamiyet nine. Îslamiyeta rast ew e Emrê limêjê hatiye ji jin û mêrê re hatiye, rojî hatiye ji jin û mêrê re hatiye, jiyan hatiye ji jin û mêrê re hatiye. Ferq û cudahiyekî navbeyna jin û mêrê de tune. Lê mixabin Îslam wisa dibêje, lê misilman bi ewekî mayîn. Têxine meriyetê. Ew jî rastî bi gorî îslama piyaseyê em jê re dibêjin, bi gorî îslamiyeta Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam ve bi gorî Qur'ana pîroz nine. Eger zemanê me hebe ez dixwazim piçkekî gotinekî dirêj heye ez ê 5 deqe me çi karî em ê wî bînine ziman. Bawermendê hêja dîsa dixwazim Mînakekî ji Hezretê Omer û ji Asê kurê Emro ji we re bibêjim. Di zemanê ku Asê kurê Emro waliyê Misrê ye, Li wir camiyekê hetê camiyê mezin bike, fire bike, rexê camiyê Erda yekê Yehûdî heye. Emrûyê kurê As, Emrûyê kurê As, bibûrîn min Asê kurê Emr, Emrûyê kurê As, Emrûyê kurê As wî erdê desteser dike. Desteser dike. Qibtî ev ê Misrî tiştek nikare bike ji Emrûyê kurê As tirse. Dibê ez biçim Her ciyan gotiye ma xeberî wî nekirine, tu îmkanê wî negahê, perîşan biye, ji xwe re dikeve soqaq û kolanan, xaniyê wî jê tê standin, perîşan biye, yekê tesadufen însanek rastî wî tê, ê tabê navê Hezretê Umer seh kiriye. Jê re dibêje, Dibê ey Qibtî, dibê were ez ê riyek deme nîşanê te ku tu bikarî maf û heqê xwe ji Emrê kurê As bistînî. Dibê bi çi awayî? Dibê here Medînê Hezretê Umer li wê heye. Umerê kurê Xetab heye. Here Umerê kurê Xetab bibîne dê ew heqê te bide. Zeman pê de diçe mehek eger du meh ji Misirê re dibe diçe diçe Medînê diçe pirsa Hezretê Umer dike. Hezretê Umer di binê darekî heye her tim di binê wî darê de diçe xwe dirêje îstirahetê dike lê nêrî Hezretê Umer razaye. Li wê rûniştî heta Hezretê Umer hişyar dibe, Hezretê Umer dibê xêr e, dibê wele ez Qibtî me, ez ji Misirê hatime, eva rewşekî min wiha heye, şikayetekî min heye, waliyê te erda min desteser kiriye, xênî jî nedeye min, tiştek nedeye min, min perîşan kiriye, ez ji bo wî hatime ba te. Hezretê Umer dibê ka tiştekî bîne, hema tiştekî bîne ez ê yazî ser binivîsim. Lê dinêre hestiyekî heywanê li wê heye, wî hestiyê tîne, Hezretê Umer li ser wî hestiyê dinivîsîne tiştek dibê here. Qibtî şaş dimîne, temaşê yazî dike nizane ka çi yaz kiriye, hema yaziyekî kurt e. Dibê neyse got daye min xelîfeyê îslamê ye ez ê biçim. Diçe vedigere Misrê roja cum'ê ye diçe derê camiyê dimîne hêviya Emrê kurê As. Emrê kurê As walî ye tabi jê wê tê eynî û kêçan waliyê dime ku bê muhafiz naşine ciyan ve yawerê wan dûrî wî ye ji wê de tê ê tabi ew jî tirse yanî ka çam ke qêr dike li wir dibê nasir ku xelîfeyê îslamê ye eva Ez ê jê re bijim eva peyama xelîfeyê îslamê Hezretê Umer ba min e, gele deme te qêr dike dibê ey walî dibê eva emanetekî peyamekî Hezretê Umerê xelîfe Umer radiyallahu teala anhu li cem min e lazim e deme te Hemen walî tê, Emrê Kurê As tê, ji destan digire. Ew wiha temaşeyê yaziyê dike û temam dibe û wiha milê xwe dadine ser diyarê camiyê, ji xwe re melheze dike, rengê wî diçe. Li Qibtî dizivire dibê e niha heqê te deme te ya ez biçime cum'ê bên paşê deme te. Dibê wela sebra min heye, dibê here cum'ê, here cum'ê were paşê bide min. Neyse diçe cuma dike vedigere tê dibêje qibtî dê were qibtî dibê na. Dibê niha malê ku tu deyê min ayrî ema eşya şima me ka çi ye wî yaziya kurd Hezretê Umer çi ji te re gotiye tê de nivîsandiye ku tu wiha hema berê hatiye wa hinde min milet şan nebate te bera nehatî. Divê ez ji te re bêjim, dibe di zemanê cahiliyetê de hêj Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam nehatiye, ez û Hezretê Umer me ticareta hespan dikir. Me hesp stand em çûne Îranê. Em çûn, çûne xanekî kurê Kesra rastî me hat. Kurê Kesra hat hespê me bir, perê me neda me. Perê me neda me, em perîşan bîn, dibê xweyê xanê got ecele neken, madem me wî we xapandiye pere nede we sibê ez ê wekî tercûmanekî, wergerekî, wergervanekî ez ji we re bînim bi hev re herine ba Kesra, derdê xwe jê re bijin, Kesra însanek zaf adil e. Tê bi edaletê hukim de diçin ew tercûmanê wan tercûmanê wan bi eweyekî şaş ji kesra re ew dike dibêje dibê işte şair in hatine ji xwe re şiiran dibêjin perîşan in ji xwe re pere kom dikin filan ew jî radibe hinde pere dide wan. Şaş dimînin, vedigerin tên temaşê perê xwe dikin. Xancî dibê çan bê dibê mesele ev e temaşê pere dike na. Qederê wî ne mesele tê de hene xancî melhezê xancî eqil bûye xancî dibê sebir ke sibê ez ê guwara bêm. Ey di kesî name ez ê bêm. Sibê radibe Hezretê Umer û Emrê Kurê As bi hev re diçin, diçine ba Kesra dibî, Kesra dibê yew xêr e hûn duh hatin û heqê xwe stan çû. Xêr e hûn her roj têne heqê. Li wir xancî jê re dibêje dibê padişah dibê kêmasiyek heye. Lewra dibê ew tercûmanê duh rastî ji te re negotiye. Ev însanê han hespê wan hebîn hatine xanê xana min kurê te hat hespê wan bir û perê wan neda heqaret li wan kir wan xapand. Wî demê Kesra dibê hûn îşev mêvanê min in. Hûn îşev mêvanê min in. Lê sibê, ez niha ji we re dibêjim, sibê zû tu hûn derkevin, ê şeveqê tu hûn derkevin, Hezretê Umer re dibê tu filan deriyê re derkeve û ji Emrê û kurê As re jî dibê tu filan deriyê re derkeve. Neyse sibê radibin tabî heqê xwe distînin û vedigerin tên, Hezretê Umer dema tê temaşe dike wî yek daliqandiye, li ser wî qavî daliqandine. Hezretê Umer dibê di wî de Meselek heye, pirs dike dibê ev çi ye? Dibê wele kurê Kesra ye. Dibê kurê Kesra ye. Heqaret kiriye, zulm kiriye, xelqê xapandiye, ez ji ber vî yekê ceza dayê. Ê emrê kurê Az jî diçe temaşe dike ev çi ye? Dibê wele ev yan tercümen e. Ha, dibê mi Hezretê Umer tek kelîme gotibê, edaleta min ji ê Kesra zêdetir heye, diqet bike. Got ev têra me hebî ve min heqê xwe eva heqê te li vir e te çi bê deme te û min efû bike a rastî edalet ev e hiqûq ev e îslamiyet ev e musulman ev in heta musulman negihîjine vî derecê hiqûq û edalet di nav xwe de saz neken mumkin nîne ku alema îslamiyetê pêş keve ez dibêjim dîsa rojiya we li we pîroz be. Û Xwedê rehtî bide we, we axiru de'wana enilhemdulillahî rabbil alemîn.